Serokê Giştî yê Partî Demokratî Kurdistan Mesûd Barzanî derheqê êrîşên li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê daxuyanî da û got, Vê gavê plana paqijiya nijadî li dijî Kurdan heye, bi taybet li Helebê. Barzanî got ku divê xwînrijandin bê sekinandin û rê li ber danûstandinan were vekirin. Barzanî diyar kir ku êrîşên xeter li ser jiyan xelk, xelkê sivîl û welatiyên bêguneh çêkiriye. Her wekî daxwaz ji hikûmeta demkî kir ku nakokiyên siyasî veneguhêrînin şerê neteweyî wiha axivî, Li Helebê divê rê neyê dayîn welatiyên Kurd rastî zext û zordariyê bên, ji cihê bav û kalên xwe werin derxistin û rûbirûbûya paqijiya nijadî bibin. Barzanî diyar kir ku rewşa niha ya Helebê cihê fikaran e û diyar kir, divê rê li ber xwînrijandinê bê girtin û danûstandin bêne kirin.